Pirtûka xwendinê, rûpel 78, ders 4 a. Hîndarî 1. Hiznî Kartû li firûna nên. Roj baş. Roj baş. Xwediyê firûnê kî ye? Ez dikarim pê re bipeyvim. Ez im, kerem ke. Min bihîst ku hûn li nanpêjekî digerin. Belê, rast e. Te ji kî bihîst? Min ji yekî bihîst û hem jî ji daxuyaniya we xwend. Em li yekî desivik û germhez digerin. Ew taybetmendî bi te re hene? Diviyabû te vê pirsê nekira. Çima? Ew taybetmendî nebin ma ez dê çawa bibim nanpêj? Dîsa jî divê ez bipirsim. Te heta niha li çend firûnan yan jî tendûran kar kirine? Ha ho, wele xweş bazar e. Heyran min kar nekiribe, ez dê çawa li karekî wiha bigerim? Heta ku rihê min biqete xebitî me li gelek firûnan. Tu bi şevê jî dikarî kar bikî? Ji xwe nanpêjî bi şevê ye. Ma tu ecemî yî? Te vê firûnê nû vekiriye? Belê, wisa ye. Nebî ku tu niha ji min kurtejiyan, foto û ewraqan jî bixwezî. Na, na, vê gavê ne pêwîst in. Du, sê saet wek ceribandin bixebite. Heke tu karibî, ez ê dê te bigirim kar. Ma tu wisa xweşbazarî dikî? Heqê min ê rojane wê çi be, yan jî meaşê min? Rojane 50, meaş 1000 euro. De ka ji mecbûrî ez biceribînim. Min qebûl e. Ez kengê dest pê bikim? Hema niha.